Belê temaşevan nêja bo axaftinê li ser vê filmê aniha bi me re ye Mîral Kêlo derhênerê filma ku li ser Kurdên li ser astengiyên ku Kurdên Îranê rastî wê tên bi me re ye. Birêz Mîral destpêkê êvara te bi xêr armanca te ji filmeke wek vê filmê di vê demê te çi bû? Êvara we bi xêr. Fermo. Û êvara hemû guhdara bi xêr. Ev filmê hanê hat piştî hikûmeta Îranê a Cumhuriya Îranê ya Îslamî 28 Kurd girtine ji bo arayê wan ê siyasî. Grûpek ji hunermenda û ji nivîskara û ji xelkên sivîl li bajarê me rabûne wek hemlakê piştgirtiya van girtiya bigirin. Ev girtiyana hemû girtiyê reya siyasî ne, 10 heb ji wan ji van kesan hukma îdamê li wan birîne û ez vî karê hanê rabûm ji bo wek piştgirtiyekê ji van re. Belê Kek Mîral di demeke wek ku deverên Kurdî jî tê de derbas dibin çi ji dema destpêkirina şoreşa Sûrî û çi ji dema ji sala 2004 çarê ya ku li wir jî wek şoreşekê bû şoreşa Kurdên Sûriyê dest pê kiribû. We çi ji Kurdên Sûriyê re amade kirî? Dikare pirsa xwe disa vegerîne? Min digot ez ê pirsa xwe dubare bikim. We ji bo Kurdên Sûriyê we çi amade kirî, çi planên we hene? Kurdên Sûriyê jî di bin desthilatek wek desthilata Îranî jî derbas dibe. Derbas dibû û aniha jî hîn derbas dibe. Tamam. Bi rastî ême ke wek hunermend, ke wek nivîskar, ke wek artist di vî mecalê hanê de ev ino hazirkiriya ji milet re em hazirkiriyek ino ji aliyê karê artist em kar dikin. Aliyê fen ino di vî miletî bi riyek rast bide pêşiya wî. Ew di diriya fen re, diriya filmekî re, diriya tiştekî merînek rast bide wan. Bes wekî din evana karê însanên siyasî ne, ez êm xwe em dûrî vî warê hanê ne. Bes ême em di aliyê fen de em kar dikin û wek berî fetrakê belkî me filmê Vegerin çêkiribû. Ev filmê hanê ji xelkê re dide xuyanîkirin ino Bajarê me jî heye, bîranînên me jî lê hene, rojê roja em ê vegerin vî bajarî bi hev re ava bikin. Yanî ev jî wek nameyeke ji xelkê re ye. Belê, derbarê nameyê Kek Mîral, di nirîna te de yanê nameya te wê bi kijan alî gîne, wê çi bandorê bide, çi tesîrê bide li ser rewşa û zehmetiyên ku Kurdên Îranê tê derbas dibin û him jî astengiyên ku Kurdên Sûrî tê derbas dibin. Tamam. Em giş zanin ino hertim karê êk film bin, karê beserî bin ê bi çava tên dîtin bêtir tesîra wê heye ji karê wek nivîsandinê wek karê deng be. Ji bo wilo em vî filmê hanê rabûn me got belkî ino ev filmê hanê bigê bêtir xelkên pirtir yanî li hemû deverê dinyayê. Ji bo wilo me me bi zimanê kurdî nivîsand, me bi ê erebî nivîsand, me bi ê îngilîzî nivîsand û têbînîk min jî heye di vî filmê hanê de me diyarî şandî ji hemû kesên girtî, hemû kesên girtiyê re ya siyasî bûn. Ji bo wilo me sûretê çend şodayê Sûrî xistênê wek Rezan Zeytûnê, wek Hesen Îso, wek Mazin Derwîş me ev jî xistênê. Ev jî têbîniya me bû. Ino ev filmê hanê nexwastib ino yanî bi girtiyên muheded û diyarî ji hemû kesê ê raya siyasî hatin girtin. Belê zor spas derhêner Mîral Kêlo derhênerê filma Ormiyê li ser van agahiyan dem baş.